Hûn bi xêr hatina we dikin. Ev pîlanê siyasî li ser meselen miletê me têne meşandin, ev em bîjin quwatê Tirkî her ro tên meselen çaya Şingalê diqesifînin û miletê me û zarokê me şehîdê diêxin. Weke gotî lazim bû dewlet jî ne bêdeng bin û dewletê meselen bijîn Iraq û dewletê Umil Mitehîde û hiqûqil însan û ew ew jî ser vî tiştî bisekinin û hemû bêdeng in û bi şirek yanî qala Şingal jî naka her çend fetrekê teyarê Tirkî wê ên zarokên me hemû zarokên me Êzidiyayê ne wê ên qesifîn û wê şehîdê xin. Weka em naxwazin her ro Tirkiya li Şingal bidê. Her ro êrîşekê têne ser miletê me û Yanî naxwazin xel vegerê ser malê xwe. Em bi rastî jî nexweş e yanî her ro êrîşekê bînin ser Êzidiya û em naxwazin bi rastî her ro Tirkiya li Êzidiya li Şingalê bide. Û daxwaziya me awa ê êk bi ca wan nake û hemû vegerine ser mal û milkê xwe û yanî daxwaziya me awa ye caka di Şingal nedene êrîşeke din neyne ser Şingalê. Ê wele wan vî fermaneke dibîne ser Şingalê loma her ro Şingalê din. Yanî wan vê her roj Êzidî baz bidin û ji ber wan birevin. Bes Êzidî hew bi cayekî dikin û hew baz didin. Ê hemî zarokên Êzidiyan e. Êzidiyê xwe biparêzin. Îro dîsa em bi dirê kom bûne ji ber tarîtê Tirkiye her çend roja menatiqê Şingal bombebaranê dike. Çend cihatî siyasî hene îro ser axa Şingalê bangawaziya wan weke mala Êzidiya bangawaziya ji Tirkiye re heye. Yanî bên Şingal dîsa têk biben zanîn Şingal îro rêxistinek ava kira, qewetik ava kira. Her mila jî ev hêzê haliyen mewcûd jî bangawaziyê wan ji Tirkiye re. Tirkiye bîne Şingal. Û em ev tişt nayê qebûlkirin. Heke diçî Facebook jî îro çend cî siyasî qeweta wan Şingal de niha haliyen hene. Bangawaziya wan ji hikûmeta Iraqê re hikûmeta Herêma Kurdistanê re hene dibêjin dibêjin vera hêzê bi ser PKK ve PKK Şingal de îro dema min dibêhnin PKK Şingal de nîne. Quwatê eskerî yanî quwatê YPG zarokê Êzidiyan e. Asayîş zarokê Êzidiyan e. Dema bangawazî wan ji Tirkiya re û bên van zaroka û teyare bombebaran bike bikujê yanî ew bizanibe yê bangawazî ew jê re ke mala Êzidiya û ke xêr mala Êzidiya û hene xêr mala Êzidiya jî îro ban dike ew van zaroka dete kuştin ne kesî dê.